Sereray vemirandina nêzîkî 450 mwelîdên karebê li bajêrê Duhokê, beramber bi dana kareba projeyê ronakî hêşta keş û hewayê Duhokê paqij nebûye. Bi dîtina jîngehparêzekê vî bajêrî, heta ku çareyek li parzîngehên kaşê nehête kirin, wekû pêtivî bajêr ji dîkêlê xilas nabîtin. Em bi rêka kanalê hewa daxwazê ji hikûmeta herêmê dikin ku ev palawgeh yan jî ev navendên parzîngeha panzîna bihêne rakirin li seranserî Herêma Kurdistanê da ku bibine palderek bo hindê jîngeha me zêdetir paqij bibîtin û riyekê cantir bi xwe ve bigirîtin. Di gel vê yekê de jî daxwazê dikin rêja keskatî li seranserî Herêma Kurdistanê bi taybet parêzgeha Duhokê bihêtine bilindkirin. Navçeya pêşesaziya Kaşê ku jimareke zor a parzîngehan lê heye, wekiriye heta ku ziyaneke mezin bigihîte bajêrî, rakirina van hemî malîdên karebê nebûye eger ku bajêr paqij bibîtin. Esmanê me ew şînatiya xwe berê ji dest dabû. Yanî ew şîn, ew rengê şînê safî nemabû. Nûke em mitabeê dikin hêdî hêdî şînatiya wî piçekî baştir lê tê jîngeha me berev baş bûne biçîn. Lê ev hemî jî nabîte eger ku jîngeha me em bijîn sed sedê paqij bî çinkî me wekî bijin kaşê hişta may ziyanên mezin bi jîngehê digihîn me zêdebûna trombêla heye eger ev trombêlê panzînê û gazwaylê û gazê nemînin hemî bibine hybrid bêguman dê fakterekê dî gelekî mezin bît ku jîngeha me berev paqijbûnê biçe. Pêştir bi sedan malîdên karebê di nav bajêrî de kar dikirin. Jehreka mezin dida di nav jîngehê de. Ji egerê hebûna parzîngehên li Koşê heyîn bi dîtina jîngehparêzan hêşta metirsiyên cidî li ser jîngehê hene. Lewra pêtiviye rêkxistineka temam li ser hemî cûrên malîdan û kargehan bihête kirin. Her dîsan pitir giringî bi çandina keskatî bihête dan da ku jîngeheka paqij li bajarê Duhokê peyda bibîtin. Peyman Berwarî, Var Mîdya, Duhok. Di mahîk axiftin ya varê ye.